Nûneretiya Ewropayê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke bi boneya raperîna 12 Adarê sala 2004 an li Rojavayê Kurdistanê belav kir. Di destpêka daxuyaniya ENKSê de hatiye ku di 12 Adarê de bîranîna pazdemîn salvegera raperîna 2004 an de derbas dibe ku ew raperîn wek bersivekê li ser êrîşa şofînî ji aliyê ewlehiya rejîmê li parêzgeha Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê hatibû encamdan. Di daxuyaniyê de herwiha hatiye ku ew êrîş ji yarîgeha Qamişlo bi gulebarankirina welatiyan bi fermana parêzerê Hesekê Selîm Kebûl di lîstekekê di navbera tîma Cîhad û ya Fitûê di lîstekekê di navbera tîma Cîhad û ya Fitûê ya Dêrezûrê dest pê kir. Di encamê de zêdetir ji 28 kesan şehîd bûn û bi dehan birîndar bûn. ENKSê di daxuyaniya xwe de herwiha daye zanîn ku ji bilî şehîd û birîndaran bi hezaran ji welatiyên Kurd ji zarok, jin û kal û pîran hatin girtin û revandin û wek bersivekê ji wan kiryaran re gelê Kurd bi ciwan û bi temenên xwe li gund û navçe û bajarên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê daketin kolanan û xwepêşandanên aştiyane li dijî pîlanên pilankirî li dar xistin. Nûneretiya Ewropayê balkişandiya ser ku di berdewamiya sepandina kiryar, rêkar û projeyên nijadperestî li ser gelê Kurd hoz û êlên ereban bi çek kir û banga dizî û desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd kir. ENKSê dirêjahî bi daxuyaniya xwe de aniye ku bîranîna 12 Adarê di rewşekê de tê ku rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê tevlîhev bûye û tevî wê yekê rejîma dîktator bijardeya kuştinê li ber çavê xwe li ser hesabê gelê Sûriyê girtiye ku ta niha 12 milyon li derbederî û koçberiyê dijîn û hîn jî ew rejîm li ser kiryarên xwe rij de û danûstandinê bi bijardeya leşkerî bi şoreşa Sûriyê re dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Nûneratiya Ewropayê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî amaje pê kiriye ku ENKSê di destpêka şoreşê de tevlî wê bûye û beşek ji opozisyonê ye û herdem tekeziyê li ser dike ku bijardeya aştiyane rêya herî serkeftî ji bo bicîbicîkirina armancên xwe di hilweşandina rejîma dîktator û avakirina Sûriyeyeke federal ne navendî û piralî û ferehnetewî dike, tê de hemû pêkhateyên Sûriyê mafê xwe bi dest xwe ve bînin û mafê Kurdan di destûrê de parastî be.